تورا سووریا مافê mirovan di raporteka xwe de ku îro belav kiriye, kuştina 1481 kesî li Sûriyeyê li ser destê hemû aliyan di meha borî de tomar kiriye. Rapor dibêje 963 kes di meha borî de li ser destê hêzên rejimê jiyana xwe ji dest dane. 676 ji wan sivîl bûn, ji wan sivîlan 207 zarok û 155 jin hebûn. Rapor te serbar dike ku hêzên Rûsî 266 kes kuştine, 259 ji wan sivîl bûn, 22 zarok bûn û 14 jin bûn. 7 çekdar bûn herwiha, 87 kes li ser destê ketîbeyên çekdar ku 81 sivîl bûn, 13 ji wan zarok bûn û 2 jin bûn. Herwiha 2 kesan jî dibin işkencê de jiyana xwe ji dest dane. Rêxistina Daeş ji aliyê xwe ve 86 kes di nav wan de 66 sivîl kuştine û ji wan sivîlan 11 zarok û 5 jin hebûn. Raporte diyar dike ku 17 kes li ser destê çekdarên YPG hatine kuştin ku di nav wan de 5 zarok û jinek hebûn û kesekî din dibin işkencê de jiyana xwe ji dest daye. Ji aliyê balafirên hevpeymaniyê ve 13 kes hatine kuştin ku hemû sivîl bûn, di nav wan de 2 zarok û jinek hebûn. Cebhetun Nusra jî ji aliyê xwe ve 6 kes kuştine, di nav wan de zarokek û jinek hebûn. Tora Sûriya mafê mirovan tekez kir ku 43 kes nediyare li ser destekî hatine kuştin, ku di nav wan de sihûdê sivîl hebûn, ji wan sivîlan 12 zarok û kesekî ku jiyana xwe dibin işkencê de ji dest dayî hebûn. استهداف مدينة بصواريخ بالطيران الحربي